Ji Dengê Amerîka li Washingtona paytext silav û rêzên min Salih Demîcer bo bînerên hêja. Em îro xelekeke nû ya bernameya Heftreng ji we re pêşkêş dikin ku hejmarek mijarên muzîk, huner, ziman, dahênan û rewşenbîrî vedihewîne. Bi hêvî me ku bi dilê we bin. Em ji Kobaniyê û raporteke Ridwan Bêzar dest pê bikin. Li Kobaniyê girîngiyeke taybet bi hunera dengbêjiyê tê danîn û parastina wê tiştekî berbiçav e. Di vê darbarê de Navenda Baqî Xido ya Çand û Hunerê şevbuhêrkên dengbêjiyê li dar dixe û Zanîngeha Kobanê jî stranên dengbêjiyê berhev û belge dike. Li navenda Baqê Xwedê ya Çand û Hunerê dengbêjên Kobanî û yên herêma Cezîrê bi stranên weke Delalê Qîzikan û Bêmalê hewla nûzîndîkirina dengbêjiya Kurdî didin. Em dixwazin bi koma dengbêjî çi ê ku guhdar bike koma dengbêjî bi kom bê bi yek bi tenaskir vegerin dibê lê ê kevnî wî tune li mal û xwedî mal jî tenaskir nû deng ez ji esasê me de koma dengbêjê ê ê kevn stranê min ê kevn ew nama me yî ew çanda me yî ew çîka me yî. Zîndîkirina hunera dengbêjiyê li herêma Kobanî di demên dawî de girîngî pê tê dayîn û li gor dengbêjên vê hunerê nasname, dîrok û zimanê kurdan parastiye û li ser milê wan dikeve ku ew jî wê biparêzin. Dengbêjî rehet rehet berve tunebûnê darê ye. Yanî mebesta me jî ku me va dengbêjanan li hev di kom kirin, ev gêncê me ku şopê dengbêjî bişopîne şopê dengbêjên kevin ji ber ku sebî dengbêjî ku wenda nebe. Yanî niha tên êjmartin li ser destan filan û filan û filan dengbêjî dibêje. Rehet rehet dengbêjî ji ber hev dare ye. Navenda Lêkolîna Folklorê ya Zanîngeha Kobanê jî kar li ser nivîsandin û belgekirina dengbêjî dike. Îse Mislim, berhevkarê destana Teyar û Xezalê û endamê navendê diyar dike ku ew bi gelek şaxan li ser parastina dengbêjî kar dikin. Komîtake hatiye avakirine ji bo berhevkirin taybet darine gundan, darine cem kesên temen mezin ku ji wana bigirin û em jî li vê derê binivîsînin yanî bi berhem kin û lîkolînên xwe ser bikin. Navenda Baqî Xido jî ji bilî komkirin û tomarkirina stranên dengbêjên nifşên berê, ew zarokan jî di dîwana dengbêjî de fêrî vê hunerê dike. Yek dengbêjî, çîrok, çitanok, mamik, zû gotin, gotinê pîşan û her wekî dînê çi çişt di firklor û kevneşopî kurdan de hebû, di welatê me de hebû, em wana zarokan fêr bikin ji bo çitê mê resen wenda nebin. Tevî ku hunera dengbêjî tenê bi kevnşopî ve girêdaye, lê ji pêşketina amûrên muzîkê bêpar nemaye ku amûra orgê êdî bi stranên dengbêjî re tê bikaranîn. Orga ana ana ev aleta hedîs eva xidmetê dike bilûr tê de ye qanûn tê de ye temam û bi cî tîne tev ser sekinî ew aqilê ev halaya xistî xidmeta dema ana de Gelkî xweşik tê difikiriyê. Tê zanîn ku kurdan berê di kon û odeyan de şevbuhêrkên xwe bi dengbêjiya destanên gelerî û qehremanî derbas dikirin ku gelek ji wan bi sedan salan ji nifşekî ji bo nifşekî din hatin veguhêstin. Ji bo Dengê Amerîka, Ridwan Bêzar, Kobanê. Arif Elûş muzîkjenekî jêhatî yê bajarê Kobanî ye ku ev dora deh salan e li welatê Nemsayê dijî. Wî şêwazekî taybet di jenîna saz û tembûrê de heye ku bala hezkiriyên muzîkê dikişîne. Wî li gel muzîkvanên Nemsayî ku kar kiriye û gelek xwendekar fêrî muzîkê kirine. Her çendî dahata wî ne ji muzîkê ye jî, Lê wî girêdaneke taybet bi wê re heye. Ji bo ku em bêhtir Arif Elûş ji nêzîk ve nas bikin, niha ew bi riya Skype ji Nemsayê bi me re ye. Dem baş mamoste Arif, tu dikarî hinekî behsa girêdana xwe bi amûra saz yan tembûrê re bikî? Yanî tu dahata te ji ji muzîkê nayê, tu çawa wiha pê hatiye girêdan? Êvara we hemî bi xêr, rewşa we baş, cem we jî roj e roja we hemî bi xêr. Bi rastî gelek spas dikim ji bo va programa wê xweş û delal. Huner yanî ez kanim kurtayî bibêjim huner jiyana me bû, huner di nava kûna me de meşiya yanî girêdana me zaroktiya me de ji hunerê re heye. Di demekê de tu li welatekî ku hunermendên wan, muzîkjenên wan wexta ku karê muzîkê dikin li ser yanî dahata wan ji muzîkê ye. Ê te tu karekî di dikî, tu muzîkê nakî. Li vî welatî tu çawa dikarî bimînî girêdayî bi muzîkê re? Yanî mebesta te ez çawa kanim li Ewropa girêdayî bi muzîkê re bimînim? Berê rast e. Muzîk welat e, muzîk ax e, muzîka me zimanê dayikê ye, muzîka me bi axa me danî hatî girêdane. Bi rastî ew çend salên ku me li xerîbî jî derbas kirin, hindekî zêde bi muzîkê me dilê xwe rehet kir. Me gelek stran li ser welat çêkirin, li ser axa welat çêkir. Me piştgiriya hunermendê xwe kirin li vê derkê, çi konsert bin, çi çalakî bin. Ew girêdana me bi welatê me re îro ew muzîka ye. Baş e mamoste Arif ez dixwazim hinekî bi bi kûranî derbasî nava em bibêjin jenîna te ji muzîkê re bikin lê ka ez û te em bi tev ew li gel temaşevanan vê kurte vîdeoya te temaşe kin û em ê pişt re vegerin. Mamoste Arif yanî jenîna te bawekî tu bawekî balkêş dijenî. Ev teknîka han yanî pêrahatine, fêrbûne, zanebûne, hezkirine çi ye? Yanî çawa tu karî wiha bi vê leza han van tonan di demeke kurt de hemî lê dî? Ew xwe jenandinekî gelek akademî ye. Lê mixabin li welatê me ew akademiya tê hane wisanî mezin em beşdarê bibin tê de me xwendina muzîk bikir û tune bû. Ewna jî hemî îçtîhadê şexsî ne. Me em fêrê bûn. Ji hezkirina me ji muzîk re em fêrê bûn. Lê bi xwe gelek tiştine akademî ne. Zanim ew tiştê akademî ne bes ez ê behsa tecrûba te bi xwe dikim. Yanî tu dema straneke wek vê stranê tu lê didî çiqas dem bi te re dirêj dike û yan jî em bibêjin ji ber merî digê qonaxekê tu êdî aciz dibî tu bê ez wela ez diyar e ez fêr nabim. Çawa tu karî berdewam bikî ku heta tu temamî notên wê wek bê lê dî? Gorî hezkirina dilê me re ne bi rastî yanî gelek me li ser xwe westiya ji Ji muzîkê indî şope elemetê wê kevin, ka çawanî tê jenandin, ka çawanî tê kirin. Lê hindekî zehmetiya xwe heye, yanî me re bê zehmetî tune zehmetiya xwe heye. Mamoste Arif tiştekî taybet min bala min kişand tu di ritmê de gelek jêhatî yanî dema tu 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 perçeyekî muzîkê jî lê didî ritma te ji sedî hema bêjim 100% e. Ev ev yek ji ku tê? Ji ber ku di sala 1989 an de ez dabitê îqaع bûm, yan destpêka min muzîk bû, destpêka min dest min ritim ezif dikir. Ez bi xwe dabit îqaع bûm. Aha xuya ye. Ez dixwazim bala yanî bîneran jî bikişînim ser wê yekê ku mamoste Arif bi çep yanî wek dibê çep e, çep lê dide. Lê ji min re got ku di awayê yanî amûrên wek ûdê ku zehmet e ku tu hemû têlên wê biqulibînî wek xwe dihêlê û lê didî. Mamoste Arif vir de dixwazim vê pirsê bikim yanî tu amûreke wek ûdê gelek zehmet in yanî gelek tonên wê hêne tonên em bibêjin nizm li ser in û yên em bibêjin bilind jî li jêr in dema ku tu diqulibînî destê xwe yî din hemî yên bilind têne jor û yên nizm têne xwarê ce çawa tu karî vê vê em bêjin çep û rasta han organîze bikî destê xwe de. Bi rastî ew hezkirina dilê min bû, ez wisa fêr bûm. Min nikanbû têlê wê teqle bikirana. Ez vî rengî jî yanî ezif dikim û vî rengî jî ezif dikim. Eger ûdekê hevalê min hebe rast bê jî ez çep ezif dikim. Eger ûda min bê çep bê jî ez çep ez ez fêrî her di ewan bûm. Wekî mirovekî ku sazê him halî çep ezif dike him jî halî rast ezif dike. Li min jî wisa bû yanî ez her destan ezif dikim. Lê tu bi destê rastê ezif nakî? Na, gelek kêm. Ez bi rast gelek kêm ezif dikim. Wey. Ew xwe jî balkêş e tu amûrê bi xwe biqulibînî û biguherî ji ber yanî bi rastî tembûr rasol tê jor e tê jêr û yanî hemû çep dibe îca baş e ev jî ew bijin eweke jîhatîbûneke heta yek yanî bi demê re dikarê pê re werê. Ti cureyên stranan ê taybet hene ku tu dibêjî aha ez xwe di van de dibînim û evê dijî ez nêzikê nabim? Bi rastî min gelek yanî amûrê muzîk ezif kirin. Ez trombît jî ezif dikim. Du sal û nîvan min trombît jî dixwend. Min xwest ez seksefonê jî ezif bikim. Lê ez gelek bîtir ez xwe di sazê de dibînim. Yanî saz, baxleme ez ez gelek xwe tê de dibînim. Tu tu li gel em bibêjin komên muzîkê li Nemsayê jî gelek em bibêjin boneyan beşdar bûye, gelek ahengan beşdar bûye. Tecrûbeya te bi wan re çawa ye? Yanî em bibêjin Muzîka kurdî ji bo nemsayiyan çawa ye? Ji bo wan jî tiştekî gelek balkêş e. Yanî gelek dilê wan jî lê heye, gelek jê hez dikin. Ji bo wan jî tecrûbakî baş e. Yanî wekî ku em bi wan re nî tecrûbe têkelî dikin yanî tiştê wan e xerbî teşrîx dikin. Ewna jî ji bo me yanî muzîka me ji bo wan tiştekî pir balkêş e. Tu tu em bibêjin meqamên taybet hene ku tu em em ne behsa strana vê carê dikin meqamekî ku tu bibêjî ez bêhtir dikarim dahênanê di vî meqamî de bikim li ser tembûrê yan li ser ûdê meqamekî din ew bikim. Yanî tu ferq û ciyawazî heye di navbêna ku tu amûra xwe yê muzîkê biguherî û meqamê de? Navbera nê muzîka xerbî yanî wekî ku niha ev nemsewere ezif dikim meqam ne hene lê taybet in ne hewand e, ecem e, ên hîcaz in. Vananî bi wan re tê şixulandin lê meqamê me kurdî ya hane em xwe tê de dibînin bi rastî bîtir yanî ya me beyat e yanî em xwe beyat e gelek baş dibînin. Ya ku em berê gelek caran jî me behs kiriye ew e ku çarîk ton tê de heye ku li cem ew ê kesê rojava tune ye. Tamam. Erê. Baş e mamoste Arif yanî tu ji cihekî em bibêjin ji Kobaniyê çûye çûye van welatan. Çanda em bibêjin ku tu dikaribî kar bikî û piştî kar êvarê muzîkê lê bidî li van welatane çawa dikarê wergerê ser ser ahengekê li ser çalakiyekê tu çawa dikarî dema xwe em bêjin organîze bikî? Bi rastî li van welatane hinekî yanî jiyan jî tedî zehmet e. Ez niha li kar im yanî min ji karê xwe wextek saetek vir çû ku em hinekî xeber din. Lê mere kanê organîzêxin bike yanî eger dikeve roja şemiyê yekşemê konsêrtê xwe em dikine wî hawî perwerdê xwe birovê xwe em dikine şemî û yekşemê hinekî zehmetî heye lê em em çawa bikin yanî em nikarin dûre hunerê kevin. Rast e tu nikarî dûrê kevî û huner jî xuya ye naxwaze ji te dûr keve ji ber ku ew jî ji te hez dike. Mamoste Arif yanî bi rastî tiştê min li guhdarî kirî te bi taybetî di aliyê jenînê de Yanî ew ne tê taybet hene. Yanî em bibêjin hinek tiwana yê tê taybet hene ku yanî ne li gor belavbûna navê te ye. Yanî ew qas Kurdistanî te nas nakin li gor em bibêjin tiwanaya te, jêhatîbûna te. Tu vê vedigerînî çi? Ez vê vedigerînim ew kêmaya min e, hindekî kêmayên ji min de jî heye, social media li ser xwe min zêde kar nekir, min zêde derfet neda xwe, min zêde xwe bi koman de mijûl kir, zêde çend salê talî min xwe bi zaroka de mijûl kir. Min komekî gelek mezin li vê derkê 23 mirov koma Rojava me ava kir, min gelek wêne jî ji we re rê kirin. Ew yanî kêmaya yanî min e, min jî ew çend salê talî hinde bal kişand yanî ez albumekî xwe hazir kir. Ez nihanî albumekî din jî hazir dikim. Hêvîdar im em jî karibin şûna xwe di ciyê xwe dilê milet de bigirin. Em jî serkeftinê ji te re dixwazin mamoste Arif her serkeftî bî û di berdewam bike her çendî zehmet e jî yek karê wî ne muzîk bê lê muzîkê de werê girêdayî berdewam bike. Em serkeftinê ji te re dixwazin dema me nema gelek spas ji bo beşdarbûna te. Arif Elûş tu ji Nemsayê me re bûyî. Gelek. Di çarçoweya Festîvala Şano ya Jinê de li Amedê şanoger Şebnem Yûsifî rola yekkesî di şanoya bi navê Med'a de lîst. Med'a jî ji dahêneriya Zelal Anga ye ku ew trajediyeke Yûnanî ya kevnar e ya şanoger Eûripîdîs. Ew şerê desthilatdariyê û çîroka evîn û xiyanetê ye. Raporta Xecîcan Farqîn bêhtir zanyarî hene. Min û zarokê min dihêlî û bi evîna xwe ya nû re dizewicî. Medea, jineka ku dibe qurbana şerê desthilatiya di nav mêran de. Şanogera Kurd Şebnem Yûsufî bi performansa xwe ya serkeftî li Amedê, Medeayê û ew kêşeya ku bi hezaran salan e didome li ser sehnê zindî dike. Û şerê desthilatê û evîn. Di lîstika şanoyê de Yûsufî du karakterên cuda dileyîze. Ji bo ragirtina desthilatê çiqas alûz û reşbînane ye. Sînan Korme dibêje êdî çi û qedr û erzişa mêdeayê û zarokan cem zilamê vê nemaye. Şebnem Yûsufî ji Urmiyê ye lê niha li Anqerê dijî û dema li Îranê bûye gelek caran li ser sehnê rola Medeayê jî leyîstiye. Yanî fikra min, nêrîna min bo Medeayê jinek e ku berxwedanê li hember desthilatekê ku jinê dixe bindest dike bi her avayiyekê. Yanî tişteke veke dîndarî û dîn û ol û ayîn û deb û edet jinê bindest dike û mêran jî bi evîna desthilatdariyê. Yanî şerê MDA'yê her kesek veke şerê MDA'yê digel hevjînê vê dibîne ku xiyanet jê kiriye. Lê ez şerê MDA'yê digel desthilatekî dibînim ku mêr û jina dixe vê rewşê. Meda, trajediyek Yûnana kevnar e ku 2500 sal berê ji aliyê Europîdes hatiye nivîsandin. Derhênera Medeayê Zelal Anga ye û teksta kurdî jî ji aliyê Ezîz Nîmetî hatiye amadekirin. Zelal got, ji mêj ve dixwest ku bi formek nûjen lîstika Medeayê pêşkêş bike ku teksta Ezîz Nîmetî cesaretê dayê. Mixabin rastiyek jina ye. Yanî 2500 sal berê jî ev çîrok hatiye vegotin teqabulî rastiyek jina dike û dema ku em îroyê jî lê dinerin hîn ne bi vî rengî be ji ber ku ew çîrokek mîtolojîk e. Lê heman hêz, heman hêz, heman xiyanet li nava têkiliya jin û mêrê de hîn berdewam e. Hîn jin di têkiliya ku bi mêr re datîne gelek cara ji xwezaya xwe dûr dikeve. Li gor min Medea jineke ku ji bi têkiliya mêran re ji jinbûniya xwe dûr ketiye. Bandora mêrantiyê ku li ser mejiyê wê kiriye ez pir wê gunehkar nabînim ji ber vê yekê. Niha jî gelek cara li derdora xwe em binerin jin mixabin ji wê xwezaya xwe dûr dikevin. Galaya Medayê wê li Enqerê li dar bikeve. Lê di çarçoveya Festîvala Şanoya Jinan a li Amedê pêşkêşiyeke taybet hate lidarxistin. Ji Başûr, ji Rojhelat û ji gelek bajarên Tirkiyeyê jinên şanoger pêşkêşiya lîstikên ku ji aliyê jinên derhêner hatine amadekirin di festîvalê de anîn ser sehneyên Amedê. Bi sedan hunermend û şêwekar li Stenbolê beşdarî festîvaleke huner û şêwekariyê bûn. Gula Geş Çelîker û Salih Çakar jî du şêwekarê Kurd in ku di vê festîvalê de xwerista Kurdî û çîrokên xwe pêşkêş kirin. Peyamnêrê me Eyûb Demîr li wir bû û ev raport amade kir. Çand û jiyana Kurd bêtir bala hunermendan dikişîne. Hunermend Gulageş Çelîker yek ji van kesan e. Ew li bajarê Bitlisê ji navçeya Tatwanê ji dayik bûye. Çêkirina nîgar di zarokatiyê de bala wê kişandiye û di vî warî de jî zanko xilas kiriye û demeka dirêj mamostatiya nîgar pêk aniye. Gulageş hêlekê de pêşengehê taybet dirust dike û di hêla din de jî beşdarî festîvalan dibe ku ew di van deman de li Stenbolê di festîvala huner de nîgarên xwe pêşkêş dike. Salan ez wêne çêdikim. Wêneyê bi avê, wêneyê bi ron ez amade dikim. Piranî ez fîguratif abstract dixebitim. Xebatê min. Piranî ser hestê jiyanê ye, hestê jina ye. Li ser hestê Gulageş jiyana wê ya taybet û jiyana jinên Kurd cihê herî sereke digire. Ew him nerazîbûniyên xwe û him jî dewlemendiya jiyana jinê li ser tual xêz dike. Lê Gulageş girîngiya mezin dide rengê aştiyê. Kompozîsyonên xwe wexta ez amade dikim tiştê ku min jiyan kirî, tiştê min bi çavê xwe dîtî, nêzê xwe dîtî, tiştê ku em pê diêşin, pê serê xwe pê diêşînin. Bivê nevê jî ku tu hunermend bî ew dikeve rojava te. Li Stenbolê bi sedan hunermend beşdarî vê festîvalê bûne. Di vê derê de tabloyên rûnî, avî, rolyef, peykerên cûr bi cûr pêkane were dîtin. Her hunermend di zaviya destê xwe de tabloyên xwe aniye û li vê derê nîşan didin. Di nav vanan de yek jî hunermend Salîh Çakar e. Ew bi xwe ji bajarê Rihayê ji navçeya Pirsûsê ye. Çakar zêdetir li ser babetên Kurdan nîgeran pêk tîne. Li ser barkirinê, li ser însanetî. Min jî vaya hanî ser resmê xwe. Ez vê dikime xonî li ser barkirinê, koçerî, şûndehişkirinî, şûnê mayî, şûnê bimî. Ez ser vî dişixulim. Niha jî ez hatime Kongra Îstenbul. Salîh Çakar zankoya huner xilas kiriye, lê ew ji koka bav û kalên xwe ti car dûr neketiye. Ji ber vî jî li ser hest û ramanê wî bingeheka koçberiyê xwe diyar dike. Tabî ez li vê derê mezin bûm, va kûçê ku tê de, daxê ku em tê de, cî ku ez lê mezin bûme. Niha jî çûyî em bê bî riya koçeran e. Ez li ser wî avî jî tişkî difikirînî li ser. Halekî de jî rehesiz jî dikê. Min jî vanî ser resma. Hêjayê diyarkirinê ye ku di vê pêşengehê de cûr bi cûr nîgar û peykerên gelêrî, modern, empresyonîst, surrealîst hene. Lê babetên li ser jiyana populer jî pêkan e ku em bibînin. Her çi dibe bila bibe, lê di bingeha tevahiya van berheman de hest û fikrên taybet û afirandî cî digirin. Eyûp Demîr, Dengê Amerîka, Stenbol. Şêwekara Efrînî Yara Hesko pêşangeha xwe ya yekê li bajarê Amûdê li dar xist. Wê serpêhatiya xwe, wate û rengên cûrbecûr di tabloyên xwe yên li ser bajarê xwe Efrînê de nîşan dan. Ew dibêje wê rengên sar di tabloyên xwe de bi kar anîne ji ber ku wê bîriya siya darê Efrînê kiriye. Em dizanin ku Efrîn bajarekî bi navdar e bi darên zeytûnê û di havînan de dema germayê de sîhên daran gelekî bi mirov xweş dibin wek ku bi yara Hesko xweş bûye. Zana Umer bêhtir zanyarî hene. Simbol di hunerê de cihekî kûr û girîng digire. Heya ku bûye yek ji taybetmendiyên wê. Ji ber ku hişê mirovan her tim digere ku valahiyan bi wateyan tije bike. Şêwekara Kurd ya Efrînî Yara Hisko di hefteya derbasbûyî de pêşangeha xwe ya yekê li Amûdê li dar xist. Efrîn di danasîna Yara de ne tenê ku ji ber bajarê wê ye, lê ji ber hemû simbolên ku di tabloyên de hatine nîşandan nîşana Efrînê dide. Masî di piraniya tabloyan de hatine bikaranîn. Dibe ku simbola şens be. Lê dibe jî ku Yara dixwaze bêje masî dikare dervayî avê bijî. Lê ji bo min masî çi ye? Ji bo min masî tiştekî nikane dervî avê bijî. Lê hin car min tabloya xwe de wek tenaqudek çêkirî ku ev masî dervî avê va dijî. Min dixwest ku nameyek bigihînim bi riya masiyê. Va ez jî masîkê me dervî avê xwe dijîm. Ew berdewamiyek e. Tiştekî erê mutenaqid e tew nabe, mustehîl e lê hin car dibe. Yara navnîşanek ji pêşangeha xwe re ya yekê nedaniye. Dibêje ku hestên cihêreng yên mirovan di tabloyan de hatine nîşandan ango hesteke sêwî tune. Ji ber wê jî pêşangeh bê nav ma lê her nav jî û hest tê de hene. Hestê mirovan pir ji min girîng e. Tiştê ku min re derbas bûm, ê derdorê min re derbas bûn wek hezkirî, wek dûrbûn, wek koçberî hev tiştê ku min pê hest dikir min li ser tabloyê dirijand. Ji ber waye min nexwest ku ez bi nav bikim, min nexwest ku ez sînorek navberê însanê ku dibînê û vê tabloyê dînim ji ber eynî hestê ku min re derbas bûne bi wî re jî derbas bûne. Rengên sar yên şîn, kesk û binefşî di heman demê de rengên gewr jî di tabloyên yaran de hatine bikaranîn. Rengên sivik yên ne tîr ku bandoreke aramiyê dide. Di tabloyan de hatine nîşandan. Li gel yara ev rengê siya daran e. Ango bêje wê bêriya siya darên Efrînê kiriye. Min bîra ew sarbûnê binî siya darekê kiriye. Ji ber wê rengê sar di tabloyê min de gelek in. Ez wilo hez dikim wek însanekî temeşevan ez nabêjim wek hunermend. Lê ev reng dema dawî de pir ji min stand. Wek tefkîr, wek hezkirin min ê min ê çavê xwe bigirto bixwesta tiştekî resim kira destê min diçû ser vî rengî sar. Min nikanîbû rengekî germ çêkira ji ber min bîre rengê sar kirî, min bîre siye darekê kiriye. Yara Hisko di sala 1996 an de li gundekî Efrînê ji dayik bûye. Wê endezyariya mîkanîk qedandiye. Di 2018 an de bi êrîşa Tirkiyê ser Efrînê re derbiderî Qamişlo dibe. Ew sal heman sala ku yara di hunerê de li xwe geriya û xwe dît. Dibe ku êş, şer, dûrbûn û zilma dagirkeran hestê yara ser tabloyan teqand. Dibe jî ku rastiyeke xweş û te'l di heman demê de jî nas kir ku masî dikarin dervayê avê bijîn. Zana Umer, Dengê Emerîka, Qamişlo. Û bi vê raportê bînerên hêja em digihin dawiya heftrengiya vê heftê. Em bi hêvî ne tiştê ku me pêşkêş kirî bi dilê we bin. Ta careke din silavê min Salih Demîcer û hevkarên min li kontrolê ji bo we her şad û bextewer bin.